Kamiliya ve gotina romanê İbrahim Seydo Aydoğan. Pirsa pêşîn ku divê gotinê de tê kirin ew e ka gelo kî nava daxeke wêjeyî de çîrokê dibêje. Ew kesê ku em jê re dibêjin vebêjer, gelo di nava çîrokê de lehengeke an kesekî derveyî ne. Mesafeya navbera çîrokê û vebêjêrê wê de bi vê nevê dê awayê vegotina çîrokê û belkî tevna wê jî biguherîne. Lewra çi gava ku mirov bi çavekî cuda li bûyer û serboriyekî binêre, mirov dê her carê tiştekî cuda bibîne. Tercîha li ser hilbijartina vebijêrê çîrokê hingê nebele sebebe. Di her metneke wêjeyî de vegotina serboriyekê heye ku çîrok û bûyer û kesên cuda dikarin di nava wê de çalak bin. Berî her tiştî nivîskarek heye ku ava dike, bi dûre vebêjêrek heye, kesê nava çîrokê hene û xwendevan heye. Ji bo têgihiştina ji metnê, ev çar kirde ji aliyê demên xwe yên xweser ve jî têne nirxandin. Lê divê neyê ji bîrkirin ku têgihiştina xwendevanan di metnan de esas e. Lewra armanca çîrokê ew in. Hingê vebêjer dê hewl bide ku xwendevanan bi rastiya çîroka xwe vegirê bide. Vebêjer çi qasî nîşan bide, em ê jî ew qasî bibînin û bizanin. Forster ji vê re digot cihê dîtinê. Lewra li gorî devera ku tu lê bisekinî, tiştên ku tu yê bibînî jî cuda dibin. Ev teknîka sînemayê bi awayekî gelekî dewlemend îroj di wêjeyê de jî têbkaranîn. Lê wêje ji derfetên xweser jî îstîfade dike. Weke ravekirin, şîrovekirin, diyalog, monolog, fikir û raman û hestên lehengan. Ev hemû çalakiyên ku performansekî ji hêla vebêjêr ve pêwîst dikin, tenê bi armancekî ve tên kirin. Avakirina cîhana wê çîrokê bi sûretê vegotinê ve. Lewma vebêjer hesabê zîrekiya xwendevanên xwe jî dike. Vegotin çalakiyeke wiha ye ku li gorî kesên ku serboriyekî rave dikin elbet diguhere. Çi nivîskî û çi devkî bê. Berî her tiştî tecrübeyek e. Tecrübeya ku vegotina çîrokên gelerî de heye, berî her tiştî li ser wî esasiye ku guhdarkirina çîrok nedin û dawerivandina wan dipejirîne. Paşxaneya çandî û zimanî referansa bingehînek ku vebêjer hesabê xwe dike û li gorî qodên wê çîroka xwe ava dike. Vebêjer weke ku pirûv di lêkolînên xwe yên ser çîrokên gelerî de balê dikişîne ser, li hember guhdarên xwe performansekê li dar dixe û ji derfetên deng û teqlîdan û ton dengan sûdê werdigire. Rîtma vegotinê bi bûyerên li pey hev ve û di ser vegotina lezgîn an giran re ava dibe. Bûyer çi bandorê li ser vebêjer bikin, ew ê wê bandorê jî tev li sûretê vegotinê bike, da ku heman bandorê li ser xwendevan jî bike. Vegotina nivîskî ji tecrübeyê xwendevanan sûdê werdigire. Wan berê li gelek serboriyan guhdar kiriye, wan bi xwe jî gelek caran serboriyên xwe jî ji kes nedin re ravekirine û gelek pirtûkxwandine. Lewma di metna vegotina wêjeya nivîskî de hesabê derfetên xwendevanan ya têgihiştinê tê kirin. Di vê babetê de tecrübeya vebêjer jî û ya xwendevanan jî dibe havênê kamiliyê. Em behsa kamiliya vebêjer dikin ku di pêvajoya avakirina vegotinê de kamiliya nivîskê re. Ji bo ku ev kamilî hemû feraseta xwe nîşan bide, kamiliyeke xwendevanan jî dibe. Lewra armanca vegotinê ew e ku ew wêne an sûretê vegotinê li cem xwendevan jî zelal be. Ji bo vê ji derfetên zimanî sûdê werdigire. Rengdêr ji bo şayesandina kes, alav û derdoran. Hoker ji bo şayesandina bûyeran. Lêker ji bo vegotina wan. Hingê kamilî jî ji milekî din ve bi ziman ve jî têkildar e. Her vebêjer di her vegotinê de hem ji derfetên zimanê hevpar îstîfade dike û hem jî wî zimanî ji nû ve ava dike, da ku xwendevan wî sûretî temam bike. Xwendevan jî êdî xwedan tecrübeyekî pir firehîn. Ji ber wê ku zêdetir hêviyan ji vebêjeran dikin. Dewra nivîskarên ecemî çûye, wêje û vegotin êdî karê kamiliyê ye. Awayê dîtina vebêjeran teknîka vegotinê ye. Lewra performansa wî ew vegotina wî ye. Li cem Dostoyevskî tahlîla tevgerên lehengan bû. Li cem Proust bîr û hişa wan bû. Li cem Joyce hemû cîhana binhişînê bû. Li cem Mehmet Uzun sûretên bifilaşan bû. Yekpeyvî bûn carnan. û ev rîtma vegotina bi hevokên kurt û gelek caran bêlêker dibû şêwaza uzun bixwe. Ev hemû alav û teknîkên vegotinê ne. Lewra divê çîroka herî banal û ji rêzê jî bi awayekî balkêş bide. Hingê divê bizane bê kîjan hûrgiliya çîrokê kengî û çilo bide û çi qasî bide. Birêya kê ve bide. Hingê teknîk ji bo çi ne? Ji bo ku xwe bigihêne ya ku nehatiye gotin, ya ku veşartiye, ya ku xaliye. Roman û çîrok bi nezanî û ji xweber nayên nivîsandin. Zanebûnek, zîrekiyek, tecrübeyek di binî re xuya dibe û pêwîst e. Li cem xwendevanan jî wiha ye. Ji ber wê ku kêfa wê ji hin romanan re tê û ji hin romanan re nayê. Mesele ne naverok êdî. Mesele teknîk e, zanebûn e
û kamiliya vegotinê ku dibe kûrahiya romanê. Herçi romane, Alfred Dublin digot ku roman mişt çavdêrî ye û hingê li qerexên felsefeyê digere. Ev têgihiştina diqên wêjeyî mirov ji avakirin û xwendinên berçavî bi dûr dixe. Lewra vebijêr bi çîrokê dizane, lewma rave dike. Lê xwendevan êdî bi wî sûretê vegotinê yê kevin têr nabe. Çima? Ji ber ku wî gelek sûret dîtine êdî. Roman û vegotin êdî nekare nezanane. Nivîskar êdî nabêje gelo ez ê behsa çi bikim. Lê ji xwe dipirse ka gelo ew ê çawa behs bike. Çawaya ku nehatiye gotin dikare were vegotin. Baxtên digot her çîrok bi cih û dema xwe ve têkildar e. Di dewra baxtên de wiha bû. Lê êdî ji bilî xweseriyên civakî û çandê her dermîna heve. Ew koronotopes êdî gerdûn e. Mîrasa wêjeya hemû zimanan, mîrasa wêjeya Kurdiyê jî. Zimanê vegotinê jî kêm zêde di hemû zimanan de xwedan tecrübeyekî devkiye. Kamiliya wêjeyî hingê di hemû ziman û çandan de heye. Borges digot her pirtûk biyên din ve heye. Piştî ku xwendevan jî gihiştiye tecrübeyekî, ew êdî sûretekî vegotinê yê zelaltir dixwaze û lewma qîba xwe bi metnên kevin ve nayîne. Lewra madem roman li qerexên felsefeyê û civaknasiyê digere, hingê roman karekî rewşenbîriyê jî û bala xwe dide kêrhatinê jî. Ew rasterast nabêje, bi çîrok û serboriyan ve nîşan dide ku ev jî çalakiyeke kevin ya çanda devkiye. Ji berê de, gava ku zaneyan dixwast nesîhetekî li civakê bikin, wan pêşî çîrokek digot û bi dû re dinirxan. Wêjeya nivîskî ji bilî ku karekî kêfeyê jî, her wiha dibe karekî fêrbûyînê jî. Her çîrok an roman destpêkê de hê nehatine vegotin, yanî hê nehatine gotin. Di ber re çîrok zelal dibe, xumam radibe. Divê xwe bigihîne wê agahiya ku nehatiye dayîn û ji bo temamkirina sûretê vegotinê lazim e ew tişta ku nehatiye gotin. Mîlan Kunderayê ku vegotina banal dişkînê û romanê dike cihekî wiha ku di ser çîroka navendî re fikrekî jî pêşkêş bike. Ew dizane çîrok gelekî nêdî. Divê alî xwendevanê xwe bike ku ne bi tenê sûretê vegotinê, her wiha fikrê wê jî li cem wî ava bike. Romanê êdî cihê cerbandinê jî xwe nema di nava çîrokeke xeyalî de asê dike. Û sebir. Roman bi sebrê tê nivîsandin.